Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne, ev bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Babu et-tebessum. Em di mesela edeb û exlaqê Îslamê de kitabeke meşhûr El-Edeb el-Mufred. El-Edeb el-Mufred kitaba Îmamî Buxarî ye, meşhûr e. Em wê ders didin bi kurtîtî, ixtîsareke wê heye, muxtasareke wê heye. Yanî alimek ji teref alimkî ve hatiye kurtkirin. Em wê em yanî ji hev re dibêjin. Babu tebessumî, tebessum ka çawa ye? En Cerîr ji Hezretê Cerîr hatiye rîwayetkirin, Qala ma ra'anî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem mundu eslemtu illa tebesseme fî wecî. Dibê ji wexta ku ez musulman bûme, çiqa Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ez dîtibim, mutlaqa di wecihim de keniyaye. Ey Resulullah sallam çiqa edîtibim di wecihê min de tebessüm kiriye. Yanî bişiriye. Em Kurdê dibê bişirî. Bu şekle yanî mana vê ev e tedî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji me re nimûne ye. Em yanî divê heyata xwe wek heyata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyar ki. Çima ji ber ku Xwedê Teala gotiye welekum fî Resulullah uswetun hesene, uswa hesen yanî hûn bixwazin heyata xwe bi şeklekî xweşik ku Xwedê jê hez dike, bi şeklekî wisa hûn bixwazin heyata xwe bimeşînin, pêxember ji xwe re bikine örnek. Di heyata xwe li gorî heyata pêxember eyar eyar kin. Dî de ayetkî de gotiye qul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhbibkumullah. Ku eger hûn hiş Xwedê Teala Celle Celaluhu dike, pêxember Xwedê ji pêxember re gotiye bêje li pey min werin. Yani bibine tabiê min li pey min werin. Riyastê de çûme hûn jî di wir de herin. Wî çaxî wê Xwedê jî hij we bike. Yani riya hijêkirina Xwedê ew e. Kî hijêkirina Xwedê zaten her tişt e. Çunku eger Xwedê Teala ji meriv hez neke hem li dinya îşê meriv tebî zor e. û hem jî li axiretê yanî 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 li axiretê neûzû billah yanî ew ka meriv zor e yanî li meîşê meriv. Ji ber vê nakê yanî misilman însanê ku dixwazin bikevine cenneta Xwedê û dixwazin alîkariya Xwedê mesele ji xwe re bistînin û dixwazin Xwedê ji xwe razî bike ev însanê hanê ji xwe re didine pey pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Dipirsin ka heyata pêxember bi çi şeklî ye, dipirsin bi heyata xwe li gorî heyata wî eya dikin tun ku tenê riya xilasiyê ew e çûna li pey pêxember e. Îdî ji ber vê nakê dibê ev sehabe û li demek em jî gava rastî birakî xwe werin, hevalkî xwe, dostkî xwe, filankî xwe werin, wilo ne bi made û wilo rûkî tirş. Bi rokî girtî wilo tirş na bi tebessum, wilo bi rokî vekirî, bi devliken, wilo em wî şeklê em di rûyê wî de bibeşirin û wî şeklê hanêkê em hevalê xwe yanî birayê xwe em wî şeklî derkevine hafa wî. Babu ad-dahiku ê ken yanî çawa ye dahîk an Ebî Hureyre ji Eba Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayet kirin Xwedê radîbûna xwe lê ke qale qale Nebî sallallahu aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye eqille dahîke gotiye hindik bikene yani hindik bikene fe inne kethrete dahîkî tumîtul kalbe yani ey insanê musulman hindik bikene. Lewra kena zêde ev kena wilo kena bi deng. Ev kena bi deng ku wilo meriv dike û wilo qehqeha davîje û ew dike ev kena bi deng ev ya hanê dibe sebebê mirina qelb. Qelbê insan dimirîne. Ku qelbê meriv mir êdî meriv xwe ji guneha muhafaza nake. Wexta meriv guneha dike meriv guneha naêşe. Êdî ev helal ev heram e falan ne xema meriv e. Meriv xweş herama muhafaza nake. Meriv nabe talibê helala, talibê xêrê, talibê ew ew. Ê qelbê insanê qelbî mirî wilo ye. Dî ji ber vê nakê tebî ev mirandina qelb cezakî îlahî ye di deva însanê ku tebî gunehkar in ji Xwedê xafil in tê însan ku zêde ji Xwedê nexafil be yan ewqa nakene. Însanê ehlê xefletê ku ji Xwedê xafil in dikene. Ji ber wê nakê pêxemberê me gotiye ji misilmanan re gotiye eqîlla dahîk. Kena te bira hindik be. Yanî meriv bê ji binî meriv nakene, kena bi deng filan ev jî tebî ne mimkün e çunku ew jî ewkeke di însan de yanî tebîeteke di însan de ama zêde meriv meriv nekene. Xwedê di Quran dibêje felyedhekû qelîle welyebkû kesîra. Bira însan bela felyedhekû qelîle bira hindik bikenin, bira zêde bigirîn. Bi wî şeklî em hatine emir kirin. Madem emrê Xwedê pêxemberê Xwedê ev e, em jî bi wî şeklî. Em zêde nekenin. Ama em zêde di rûyê misilmana de, însanê qenc de, di rûyê her kesî de em bi ehlê tebessumê bin. An el-Hesen ji Hesen hatiye rîwayet kirin, qale wallahi mesteşara qewmun qattu illa hudu li afdali ma bi hadretihim. Tayî ev mewzû jî a meşwerê ye ka şêwr û îstîşare ev tişkî çawa ye. Yanî wexta meriv îşekî bike, meriv hedefek da bida pêşiya xwe, meriv dixwaze bike. Ev meriv ewil mesele bi ehlê însanê der û dorê xwe ya bi însanê ehlê wî îşî meriv bişêwire, meriv qenaetê wa, fikrê wa bistîne, ka baş e, ne baş e, çawa ye, meriv wê mesela xwe, wî ewka xwe ji wan re erz bike û meriv fikrê wa bistîne ka eceba însanê bêjin çi, meriv li wê gorê hereket bike. Îdî ji Hesen hatiye rîwayet kirin, qale wellahî mesteşara qewm gotiye wellahî çiqa însanê ku qewmekî ku îstîşare kiribin, Di îşê xwe de ji xwe re kiribin exlaq û adet, yanî wexta bixwazin îşekî bikin îstîşare dikin bi ehlê wî. Ê ku îstîşare kiribin îlla hudû lî afdalî ma bi hedretî. Ew îşê ku li pêş li pêş yanî li pêşiya wan e dixwazin bikin, a ya en rast çi ye, riya en rast çi ye, Xwedê Teala wê rê nîşanî wan dide. Riya rast çi be xwe te li wê nîşanî wan. Yanî car heye însanê meriv pê dişîwire jî belkî ne zêde wilo ew ke jî yanî dibe ku şa jî bite însan e dibe ku ew ama bereketa wî emrê Xwedê ku gotiye we emruhum şûra beynehum misilman gava îşkî dikin ewil bi hev dişêwirin. Ji ber vî emrê Xwedê meriv îtaet dike, ew însanê ku meriv pê dişêwire wilo fikreke wî ya xweşik tine be jî Xwedê Teala îlhamî qelbê meriv dike ji ba xwe Xwedê Teala berê meriv dide riya rast. Çunku meriv emrê wî aniye cî. Ji ber vê. Îdî yanî fayde bereketa îstîşarê zehf e. Însan hene bi eqlê xwe dipesinin. Eqlê xwe dipesinin ji însana naşêwirin. Ya tiştekî ji wan re zêde xweşik xuya xuya dike ya yek bi wan tiştekî ji wan re xweşik mesele ew dike dide nîşandan ew jî pê dixapin ew bi eqlê xwe jî dipesinin û bi însanê dostê xwe însanê ehlî wî îşî pê naşêwirin bi wan naşêwirin û bi wî şeklê hanekê piyê wan tişemite. Xwedê jî wan ceza dike ji ber emrê Xwedê neanîne cî Xwedê wan ceza dike. Yani ê ku îstîşarê dike elametê eqilmendiya wî ye ne elametê bêeqliya xwe ye. Hinek dibê qêz bişêwirê wê xwe dibêjin ya ma tu vê jî nizanî tu tu afqa bêeqlî. Ew dibê qey wê bi wê kêm bibin çavê ji çavê însana bikevin. Halbuki ne wilo ye ya rast ne wilo ye. Pêxemberê Xwedê Teala mesele Xwedê Teala emrê pêxember kiriye ku ya eqilmendê kaînatê bû. Gotiye we şawîrûn fil emrî. Wexta te bixwest îşekî bikî, durumek îşekî, halekî ew be, pêşiya we hedefek hebe, bi însanê sehabiyê xwe, bi ê der û dorê xwe ê ku ehlê wî îşî ne bi wan bişêwire. Yekî wek pêxember Xwedê emrê wî kiribe bi sîşegî em çi ne? Ji ber vê nakê ev jî wilo babu ithmu men eşara ala axihi bi geyri ruşdin. İdî yekî ku birayê wî pê şêwirî, hevalê wî pê şêwirî û xwest qenaeta wî bistîne û ew jî rabe bi zanebûn. Wilo bi zanebûn derê wî bide riya şaş. Bi zanebûn ya şaş jê re bêje, ne a rast jê re bêje, a şaş jê re bêje. Ha ev ya An Ebi Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayet kirin, qala qala Nebî sallallahu aleyhi Resulullah gotiye men teqewwele aleyye ma lem aqul. Kesê tişkî min negotbe û li ser navê min bêje bê haşa bê Resulullah wiha gotiye û halbukî min negotiye bi qestî vî tiştê hanekê bike. Felyetebewwe meq'edehu minen nar bira ciyê xwe di cehnemê de di agir de hazir ke. Yanî ew însan cîkî ji xwe re di cehnemê de hazir dike ew jî helê agir e. Ve men isteşarehu exûhu'l muslim kesê birayê wî yê musulman pê şêwirî. Tedî ku dibê exûhu tedî eger el muslim li wir nehatibane me gota qey birayê wî ji dê û bav filan e. Dibê birayê wî el muslim ku pey re hatiye gotî yanî birayê musulman çunku Xwedê Teala musulman tev birayê hev in. Peygamber Xwedê Teala gotî innemel mu'minune ixwe el muslim axul muslim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye. Îdî vî şeklê hanekê kesê ku birakî wî yê musulman pê bişêwire ji bo ku îşê pêşiya xwe ku îşek daye pêşiya xwe riya rast mesele bibîne riya rast bibîne ka ew îş baş e ne baş e fe eşare aleyhi bi xeyrî ruşdin ew jî a rast jê re nebêje a şaş jê re bêje. Berî wî bi qestî bi zanebûn berî wî bide a şaş. Feqet xanehu ewî birayê xwe re xiyanet kir. Eûzû billah ewî bi hevalê xwe re birayê xwe re xiyanet kir û cezayê xayîna ji bal Xwedê ji xwe melûm e. Ve men efta futiya kesê ku fetwek jê were pirsînê. Yanî fetw fetw yek pirs fetwek jê hat pirsîn wî jî fetwek da. Kesê fetwekî bide bi xeyrî thebetin bê tehqîq. Yanî dibê filan tişt helal e ya heram e. Filan tişt yanî ya sunnet e ya mekruh e. Û wî şeklî fetwa bide û ama tehqîq nekiriye ama wilo texmînî dibêje. Ji serê xwe ji eqlê xwe xwe dibêje. Wî şeklê hanekê lewra em mukellef in. Em ne ji eqlê xwe nikarin tişta ji xelqê re bêjin. Çunku Xwedê Teala izna insan nedaye ku ew ji xwe re helal û heram û qanûn û nîzam û filan çêke. Ev izna wî tune. Hukm ê Xwedê yanî dîn, qanûn, nîzam Xweda ji insan re dişîne. Însan gere wî dînê Xwedê ku şandî gere wî fêm bike, wî nas bike, li wê gorê hereket bike, bi wî şeklî xeber de, wî hukmî bike, wî qerarî bide. Ê ev jî di kitaba Xweda û suneta pêxemberî wî de heye. Ji ber vê nakê gerek e tehqîq bike ka eceba Xwedê çi gotiye, ka pêxember çi gotiye, ka Xwedê gotiye helal e ya na, Xwedê gotiye heram e ya na, pêxember gotiye helal e ya ne helal e. Gere tehqîq bike, hê fetwa xwe bide, hê cewab bide. Îdî wilo nekir, tehqîq nekir, cewab neda, yanî cewab da ama bê tehqîq. Fe îthmuhu ala men eftahu. Ev gunhê wî li ser yanî yekî ku wê fetwayê kir û kete gunehekî de, ha ew gunhê wî li ser vî yê ku ew fetwa şaş dayiyê de a gunhê wî li ser wî ye. Yanî roja qiyametê wê Xwedê Teala wî hesabê ji wî bipirse. Îdî meriv jî tebî wexta meriv tebî nezan be û cahil be ya meriv awa ewam be û meriv nizan be û meriv rabe ji alimekî pirsî û wî alimî jî wilo ji serê xwe cewab da û meriv halbukî ew fetwe di heqeta xwe de şaş e û meriv jî me xwe meriv bi alim e meriv zane alim e û ew ke meriv li pey diçe qenaeta meriv di heqî wî de baş e. Ha ew guneh û mesûliyeta meriv li ser wî alimî ye. Ew ê ku ew fetwe daye. Ji ber vê nakê gere di vê nuqta ha de tehdîdeke ji alima re. Însanê ewam bixwe ew ji xwe xelas dibe. Çunku tere huzura Xwedê bi ya Rebî wela te gotiwe tiştê xwe ji alima pirsin feselû ehle zikrî in kuntum la ta'lemun. Eger we û nizanbin ji xwe re ji zana pirsin ji alima pirsin ya ya Rebî wela min jî pirsî û halo ji min re got. Êdî yanî ha roja qiyametê ew însanê ku pirsiye û wilo ew kiriye li pey wê cewaba xwe ha jê re hatiye dan li pey wê cewabê ew xelas dibe. Lê ev alimê ku ji eqlê xwe ji serê xwe bê tehqîq û bê ew ku wilo cewaba însana daye û berê wa daye a şaş ev ya wê hesab jê bê pirsînê neûzbillah û îşî wî zor e. Ew gunhê wî şexsî kirî di stûyê wî alimî de ye. Babu et-tehabbu beynen nasi. Ma tehabba mehebeta nava insana. An Ebi Hureyre ji Eba Hureyre hatiye riwayet kirin an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulullah riwayet kiriye. Qale wellezî nefsî biyedî. Gotiye ez qesem dikim bi wî yê ku rihê min destî wî de ye. Li Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ez son dixwim qesem dikim bi wî yê ku rihê min destî wî de ye. La tedxulul cennete. Hûn nakevine cennetê de. Heta tuslîmû, heta hûn misilman nebin ji xeyrî dînê îslamê ti dînê dî qebûl nekin. Temamê dîna red bikin ji dînê îslamê tenê qebûl bikin zarbin kî xelasiya însana li dinya û axiretê bi îslamê ye bi çûna li pey dînê îslamê ye. Heta hûn bi vî şeklî misilman nebin hûn naçine cennetê. Wela tuslimu heta tehabbu. Win nabine ji misilmanê kamil heqîqî, misilmanê rast û durust. Heta win hij hevdû nekin. Misilman heta hij hevdû nekin, heta win hij hevdû nekin û nabine ji misilmanê rast û durust. Îdî riya hijêkirinê ka em ê çilo kar bin hij hevdû bikin. Îşte Resulullah sallam gotiye wefşu selam tehabu gotiye selamê li hevdû bikin. Hema ku rastî hev hatin selamê li hevdû bikin wê ev selam bibe wesîla ku win hij hevdû bikin. Ve iyyakum vel buğde hevza xwe ji buğdê bikin. Yanî kîna însanê misilman nexine qelbê xwe, ji însanê misilman nexeydin, nebuxdin, ji însanê misilman nefret nekin. Ve iyyakum vel buxde, hevza xwe ji buxdê bikin. Ji însanê misilman nefret nekin. Hevza xwe ji vê nabikin. Fe inneha hiyel haliqe. A ê ku ji binî dînê meriv tiraş dike, dînê meriv diqusîne, ji kokê radike ev e ku kîna misilmana meriv bêxe qelbê xwe. Hinek însan hene gava navê misilmanekî însankî teqwa, salih, misilman tê gotinê weke ku dikevira serê waxê. Wilo ji Îslamê navê misilmana nefret dikin. Gava behsa Yahûdî hatkî rûyê wa geş dibe kêfa wa tê. Behsa filla hatkî rûyê wa geş dibe kêfa wa tê. Tu behsa qominêsta dînsiza va însanê bêol tu behsa wa dikî rûyê wa dikene. Gava behsa misilmana ehlê Xwedê dikî tu dinirî weke dikevira serê waxê. A neûzûbillah ev ji ehlê cehennemê ne. Dîn bi wa ve nemaye ev însanê kîna misilmana dilê wî de hebe dîn bi wa ve nemaye. Dibê fila êzîdî birayê me ne. Ama gava tê behsa misilmana yekî misilman sed carî kurd be ew nabe birayê wan. Neyarê wa yê wek çavê dijmin û neyara lê dinêrin. Ya evê Tirkê layîq vanê ku ew kin wilo ji Îslamê nefret dikin gava Tirkekî misilman ew dibe weke ku kevira serê wan. Ha gava Tirkekî kafir be kêfa vanê ku milliyetçîtiya Kurdîtiyê dikin wilo bûne aşiqê kafira. Evanê wilo evanê qominêz gava behsa Tirkekî kafir jî dibe kêfa watê çima kafir e? Ama behsa ku misilmanekî Kurd jî were kirin weke dikevira serê waxî neyar û dijmine dikarin wan bişewtîn benzînê bi wa dakin wa bişewtîn. Neûzûbillah ev tişkî zehf ew ke yanî. Ha ev însanê wilo dîn bi wa ve namîne. Neûzûbillah ji ehlê cehennemê ne. Tabii ku ji ewka xwe nevegerin, ji wî halê xwe nevegerin, bi wî şeklî bimirin. Fe inneha hiyel haliqe. Ê ku dîn bi însan ve nahêle ji binî diqusîne ev e. La equlu lekum tehliqu şe're ne ku dibê pora seriya diqusîne. Welakin tehliqu dîne dînê însan diqusîne ji binî hêltîne. Îdî bû şeklê hanêkê ev hedîsî tabî sehîh in Müslim rîwayet kirine Ebû Dawid İbn Mace wer hasilê hedîs sehîh in. Babu el mîzahu mîzah çawa ye? İnsan heneka dikin falan. An Ebi Hureyre ji Eba Hureyre hatiye rîwayet kirin qalu ya Resulallah inneke tudaibuna û ya Resulallah tu cana me re heneka dikî wilo tu çawa em bi hev re heneka dikin wilo tu jî bi me re carê heneka dikî. Qale ennî la aqulu illa haqqa. Gotiye temam rast e ez bi we re heneka dikim lê belê ez wexta heneka jî be ez ji xeyrî a rast pê ve nabêjim. Bi heneka jî vir ji devê min dernakevin. Bi heneka jî tiştê ne rast e nabêjim. Ha. Ji ber vê nakê meriv heneka kare bi hev bike. Yani ne zêde. Wilo zêde cidiyeta insan jî lazim e. Ên zêd zêde na. Ama meriv wexta bi hev heneka kir jî meriv ji heqiyê dernekeve. Meriv virahan viranek. Hinek insan hene ji xwe re kirine adet ji bo xelqê bikenînin di nav xeberdanê xwe de viratin mesela dikin. Ji bo ku lo dixine şeklekî xerîb ji bo ku ê der û dorê xwe bikenînin û lo tu dinêrî nav xeberê xwe xeberdanê xwe de vira jî pê re ew dikin ev ne baş e. Gere meriv vira neke. Bi henekî jî be û bi rastî jî be vir heram in meriv vira neke tiştê ne rast nebêje. An Bekir bin Abdullah ji Bekir bin Abdullah tê rîwayet kirin qala kana ashabu nebî sallallahu aleyhi ve sellem yetebadehune. Vê sahabî Resulullah carê bi hev henek dikirin. Wilo yani ew dikirin bi hevdû pil patîqî bi patîqa wilo çûne nav werz çûne nav werz û di nav werz de wilo patîq davêtine hevdû. Tabii patîqê wilo ku piçûk ev şemamok hebûn me carê ew dikirin wilo nerm bûn, sorik bûn, ew ku bixet bûn. We ya xwe te petîxê wisa piçûkê ku gihaşt bin nerm in yani ev petîxê ku stedî hê kerrik bin hinkî hişkin insan gava li hev xin wê hevdû bêşînin ji bo wê bi petîxê wilo nerm dihavîtine hevdû. فإذا كانت الحقائق كانوا هم الرجال gava heqîqet jî bihata holê Gava ku îş bihata cidiyetê, bihata a mesele ya cidiyetê, a wî çaxê jî tam zilam bûn. Tam yanî zilam bûn wilo mêr bûn, mêrxas bûn, merd bûn, cidî bûn, ew bû wî şek şeklê hanê exlaqê sahabî ewsa bû. Ciyê heneka henek dikirin, ciyê cidiyetê jî cidî bûn. An Enes ibn Malik Enesê kurê Malik hatiye rivayet kirin qale caa racul ile Nebî sallallahu aleyhi ve şexsek hatiba pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem yestehmîluhu dixwest ku pêxemberê me heywanekî bidî ji xwe re lê siwar be. Feqale ene hamiluke ala weledî naqer pêxember gozê te li li çêlîka li golka devehekê zê te siwar kim. Gozê te li golka devehekî siwar kim. Qale ya Resulallah ve ma asnahu bi weledin nago ya Resulallah mazê çi ji golka devehê bikim? He mazê çi jê bikim? Yani wî şeklê ha wî zan ki ku yani pêxemberê me go yani golik yani wî zan kir ku ya piçûk e. Yani wî zan kir ku wê yeke piçûk bidiyê de. Ku tu diyê piçûk jî nikare lê siwar be. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهل تلد الإبل إلا النوق Goma îbîl ji xeyrî nûqa ma îbîl ma îbîl yanî deveh tev ne çêlîkê hinek devehê dinê ne. Her deveh ne di golka deveheke pêşiya xwe ye. Ha ji ber vê neke yanî mana zê devehekî bidime te. Ji xwe her deveh golka deveheke dinê ye. Ama ku golik got ewî zan kir ku yanî yeke piçûk wê bidiyê de. Dî pêxemberê me ya rast got ama bi şeklekî wilo xerîb got tebî ew insan jî hişê wî yani ew mesela nekişand wê nuqtê jê re xerîb hat. Dî wilo carna pêxemberê me henek dikirin. Mesela pîrek extiyar hatiye ba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wê pîrekê jê re gotiye ya Resulullah gotiye ya Resulullah gotiye ma pîr diçine cennetê wê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jê re gotiye gotiye wala gotiye pîrê wala pîr naçine cennetê. Pîrê giriyaye li xwe xistiye ew kiriye ya Resulullah çawa mamê çilo bikin halê me çilo bê peyê pêxember gotiye yanî pîr bi pîrî dî naçine cennetê wê Xwedê wan ciwan bike wê Xwedê wan ciwan bêxe cennetê de. Wilo bi şeklî kêfa pîrê hatiye tebî rast gotiye ama işte bi şeklekî ku xerîb hatiye. Îdî henekê pêxember hebûn rast bûn ama bi şeklekî xerîb digot ki ê mesele ew ki yanî wilo ew nuqta ew ki mesela yani eqlê wî nedigihaye de fêm fêm nedikir jê re xerîb dihat. Dî Xwedê Teala selametî bide ev bername me jî li vir qediya Xwedê Teala me muhafaza bike Xwedê Teala me mutexelliq bike bi exlaqê pêxemberê xwe. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.